Piştî qeyrana devera Kobanê û hewldana çeteyên DAIŞ bo derbaskirina şarê Kobanê, hejmarek ji pêşmergeyên Herêma Kurdistanê derbasî Kobanê bûn. Deverevaniyê bikin ber xaka Kobanê de. Penaberên Rojavayê Kurdistanê nerînên û boçûnê xwe li ser derbasbûna pêşmerge wiha tînine ser ziman û keyfxweşiya xwe didine diyarkirin. Rojeke gelekî pîroz û gelekî xweşik û gelekî taze û keyfa me gelekî zêde tê û em gelekî pê keyfxweş in. Bes ser me ne wilo gelekî xerîb e wilo ecêb e. Ji ber ev ne cara ewil e mala Barzanî dikin. Ji ber her sê parçeyê dîtir re jî kirine û ji vî parçeyê re jî kirine. Em gelekî keyfxweş in bi vê alîkariya ku dide miletê me Kobanê. Û yê min bi xwe ez nisbetî min ji kurdiyetê heqê min ji kurdiyetê re ez jê geha min heqê xwe ji ber min dît 63 de bavê Beşar Esed cê şiyande ser Berzaniyê Nemir û va ez hê sax li heyatê min dî ewî jî cê şiyande Sûrî Kobanê arî miletê me yê Kurd kir Kobanê ez vê jê ez ji behra xwe xilas ez geha min heqê xwe min heqê xwe standiye. Gelkî kêfxweş bûm gava bo welatê pêşmerga derkevin Rojava ji bo şerê DAIŞ bikin û destê birayê xwe yê pêşmergê Rojava bikin. Rizgarkirina şarê Kobanê ne tenê daxwaza penaberên Rojavayê Kurdistanê ye, belê daxwaza wan rizgarkirina temamiya Rojavayê Kurdistanê di ev penaber karibin vegerin li gund diwarên xwe. Ji bo çûna pêşmerga em gelkî kêfxweş in. Bi kurd gişî bin yek û bi min zilm û zorê xelas bin û gev DAIŞ beledê me derkeve gem vegerin welatê xwe bi xêr û xweşî. Û em gelkî kêfxweş in pêşmerga û giş birayê me ne û giş çavê me ne û giş ser serê me û çavê me re çûne. Û wed'ê me em li vir gelkî şerpeze bûne û em dixwazin em vegerin welatê xwe. Û bi xwedê xwe em ev sibehek di misteşfê de yim dixwazin wê bibînin. Û rê tune mar. Yanî ne ji wava me vegeriya nav beledê xwe. Min ê xwe xwe bidî tap sax. Bes saeta xweş. Em gelekî xweş kêfxweş in bi daketina pêşmerga û saeta wa xweş û em dixwazin vê riyê ji me re vekin belkî em vegerin beledê xwe û dixwazin DAIŞ ji beledê me derkevin û em dixwazin rêkê jî ji me re bînin bes ke em dakevin Sûriyê em alê xwe bînin. Çûna hêzên Pêşmerge Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Kobanê cihê direhetiya Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê ye û nemaze penaberên Rojavayê Kurdistanê li Kampa Dûmîs. Bo bernama Ark, Kewser Hisên, Kampa Dûmîs.